Bînerê hêja û xweştivî silavê Xwedê li hewa bin. Bernameyekê niyê guftûgû da dê digel hewa dabîn bajêrê Dihokê. Tewerê me yê vê carê dê li ser rewşa azadiyê û astê xizmetguzariya bêt li parêzgeha Dihokê. Me mêvandariya du berêza kiriye ku dê ji mamosta Bilbil Şêx Ebdullah dest pê keyin. Rojnamevan e li parêzgeha Dihokê. Digel kak Salah Hacî ku çalakvan çalakvanê medenî ye. Kak Bilbileke ji te dest pê bikem, bijim rewşa jîn û jiyara xelkê Dihokê bi giştî bijîn. Rewşa we çi ast de ye? Nûke çawa şên jiyana xwe derbas dikin bi taybetî di serdemê nûkeyê koronayê de? Dest xweş kak Emced. Supas bo te ku em evrûke li dev te amade bûyîn û mêvan bûyîn li kanalê Peyam. Supas bo jî ku hîn amade bûn stafê karî evrûke li parêzgeha Dihokê. Min vê destpêkê beriya çime nav babetê xwe de em hemî xwe parêzîn çimku ev e nexweşiyeke mezin e evrûke ser ema cîhanê de hatiye. Em xwe parêzîn bo yekê ku em xweştiviyê xwe li dest nedeyin, em kes û karê xwe li dest nedeyin, em nebîne egerek ku vê êşê beyne nav kesên dî de çimku êşeka vegire û em ê dibînin rewşa xelkî ya çilê hê taybet Herêma Kurdistanê çimku dibîtin me heta hedekî wekî welatê pêşkeftî kelûpel û tiştên pêdivî nebin bo xwe parastinê. Belê. Em biçîne nav babetê xwe de. Kak Emced cenabê te behsê hindê kir ka jîn û jiyar çawa bi rê ve çîtin taybet piştî korona hatî. Her li berî koronayê parêzgeha Dihokê bîtin dahatê budca Herêma Kurdistanê 40 sedê li parêzgeha Dihokê derdikevît. Yanî ev e ne ku ez dibêjim ev e amarêt yê bawerpêkirî ne li cihên bawerpêkirî derkeftîne û xelkek jî hemî dizanîtin. Keçiyeke tu dîv biçî parêzgeha Dihokê hejartirîn parêzgeh e. Bêkartirîn parêzgeh e. Bêprojetirîn parêzgeh parêzgeha Dihokê ye. Heta cadeyek bo parêzgeha Dihokê tête çêkirin dilê xelkekê peqî. Heta projeyek tête kirin hezareha xelk yê talebê diket û yê nahête kirin jî. Kirina wî jî yan em bêjîn encamdana wî projeyê sehkê em ê bêjîn ev rûke êk dê bêjî te min manê li parêzgeha Dihokê em ê sê çar overpass û underpassa bo hewe çêdikin. De ez tiştekê bêjime xelkê parêzgeha Dihokê û dê bîra we jî înim heker em mirîn ew it sax dê rojekê te bîra we. Çar an pênc overpass û underpassa li parêzgeha Dihokê dihêne çêkirin sehkê. Wextê we kengî ye? Dest pê kir, kengî dê xilas bin? Destpêka çar sal piştî dibûrin. Ew çar sala wextê dibûrin dê bîte kengî? Dê bîte bangeşa dahatî heke Xwedê emir da. Bangeşa dahatî ya çêkirina kabîneyeka nî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bo çi tiştî? Demê bangeşê de xelkê Dihokê bi tenê vê tête xapandin. Gelî xelkê Dihokê ev e hizba deselat dê bêjîte hewe. Hîn dibînin me hebû hewe çar overpass û underpass çêkirin. Parê xelkî ye, ji bilî ka çend lê hatiye dizîn, em bijîn li gay kurî nîşa xelkî de ev underpass û overpass hebû çêkirin. Şinî bû minetek jî li ser xelkî, me bû hewe ev proje kir. Xelkê Dihokê heta ser hestî mexdûr e. Naçê bît xelkê Dihokê di vî astê de bît. Çawa parêzgehek dahatê Herêma Kurdistanê 40 sedê ji wê parêzgehê bît û mexdûrtirîn parêzgeh bît. Ev e bo çi têtin kak Emced? Belê kak Bilbil, bijîn bo çi bo çi yanî dubare dibît ev xapandina xelkî? Yanî bo çi dubare dibîtin? Yanî eger carê dîtir jî ku desthilatê heb vî şêwey reftar kirî yanî bo çi dê xelk heman kefte heman xeletî û baca vê vê xeletiyê de? Taban Kurdistan hemî keftiye vê xeletiyê, Kurd hemî bo. Ez çi dibêjim, mejiyê Kurdî, mejiyê me Kurda wekî fikirkirina me wekî ya masî ye. Meselen şoka xwe dê havêjiyet avê de, masiyek dê wê gavê masiyekê girî dê dilê te mîn teve an tu bi xwe dê wî masî berdey. Careke dê şoka xwe pavê de du deqe naçît ew masiye bi xwe dê hêtin wî xwarinê xwe tu dê giriye be. Em zî xwe ji bîr dikeyn. Em Kurd zî xwe ji bîr dikeyn. Dê bo te nimûneyekê înim. Di êkê di dîdarê min de digel kesekî herî merûf ku di wextê salên not û êkê de di gel koça milyonî ya Kurda bû ez çi dibêjtin? Bêjtin ez mistexrib mam ku yek ji rêkxirawên biyanî bû piştî koça milyonî çêbû çû ev xelke dîtî. Bêjtin ez mistexrib mam li xelkê Kurdistanê li çi? Koça milyonî çêbû piştî hingî serhildan çêbû yanî hemî salek an kêmtir an çend zêdetir ew xelkê ku ev rûke an duhî an berî salekê dey babê dixwe bêçareyê dixwe birs, zarok hêlayne li ber kevrekê, be devê gurgekê hêlayne. Şevê tarî hêlayne û reviye û çûye, xortî xwe xilas kiriye. Piştî serhildan çêbûyî di mawekê kêm de dît ev xelkeyê ser çemkî digirît û yê direqisî. Ev e çi digehînî? Ku em dûr fikir nakeyn, em tenê fikir dikeyn ku hema vê gavê şûlê min çêbû xilas. Vê gavê ev xelkê dihokê hemiyê nerazî ye. Hemiyê nerazî ye. Bes tiştekî diyê heye. Her gava helbijartin çêbûn, piştî du sal û çendekê diyan sê salê dî. Helbijartin çêbûn, heker heman hizb sernekevte ve, wê gavê ez dê qenaetê kem ku belê xelkê Dihokê yan xelkê Kurdistanê fikreka niya çêbûy, êdî qebîl naketin ku êk heta ser hestî bêjîte wan e, êdî qebîl naketin ku êk xedirê lê biket, êdî qebîl naket ku êk milk û malê wana bixotin. Îden ev xelke fikra wana bo çî dubare diket, çinku fikir naket bi dîr. Gelekê nabînî, serê xwe bilind naket. Hema ê wisa, wisa here, tu dê mitrekê tenê ber çavê xwe bînî, dê teng û keviyet çalekê de. Bes pîçek serê xwe bilind ke, dê rêkeka dî bînî, dê hindek mirovê dî bînî, dê hewayekê xweştir bînî. Hema dê dilê te mirtahtir bîtin. Îden xelkê Herêma Kurdistanê taybet yê parêzgeha Dihokê wisa fikir diket wekî ku me gotî, kêm, ne gelek, hema yê razî ye. Vê gavê sereray vê zulma li Dihokê, vê xedra li xelkê Dihokê tête kirin. Bawer bike sibahî hilbijartinê pêşwext çêbin em dê wê gavê bînîn. Paşê wê gavê dê hukmî ken û dê axifnamî jî hête bîra guhdara. Bele, zor spas. Kak Salah bijîn ew kêşeyên nûke li Kurdistanê hene ku em dizanin ku meselen nebûna mûçeye û gelek yanî kareba û av û heta dûmayekê yanî ev e bijîn kêşeyê hemî xelkê Kurdistanê ne. Bes bijîn taybetî an diyartirîn kêşe li parêzgeha Dihokê çi ne? Yanî Bo nimûne kare be, av e, bêkarî ye, yanî ew çi tişt e ku li parêzgeha Dihokê yanî kêşa hemî xelkî bît yan kêşa here diyar bît li parêzgeha Dihokê? Navê Xwedaya mezin û dilovan li destpêkê spasiya te dikim kak Emced bo vî bernameyî. Bi dîtina min rastî gelek cara tête gotinê ku parêzgeha Dihokê şilayê dahatî ve dewlemendtirîn e. Û ji bêkariyê zêdetirîn e û her wisa ji hejariyê jî hejartirîn e li seranserî Iraqê de. Eger em temaşe bikin û berê xwe bidinê parêzgeha Dihokê gelek qeyrana tê teyn. Bo nimûne qeyrana iqtîsadî ya aborî ye, qeyrana komelayetî ya hatî tirêkê de nûke, qeyrana ya rewiştî ya hatî tirêkê de. Ev me gelek qeyrana tê teyn. Eger em qeyranê Dihokê pijmêrin, ez dişêm bêjim dê ji wan sekterên yên siyasî û yên îctîmaî û yêt îdarî mezintir bin. Hind qeyran em yêt nav qeyrana de xeriq bîne eger berê xwe bidinê. Sebaret parêzgeha Dihokê ez dibînim me qeyrana karebê ya hey. Qeyrana rêga û pira me ya hey. Qeyrana avê me ya hey. Me gelek qeyranê yê heyn. Nûke berê xwe bidin fermanberê me yê Kurdistanê bi giştî, parêzgeha Dihûkê her çar heyva pênc heyva carekê mûçeyê wan yê tête dan. Ew jî yê nîve tê danê yan jî yê ji ber tête birînê. Ev e hemî bîne arîşe û derdeserî bo xelkê vê parêzgehê. Eger em şilayekê dî ve berê xwe bidinê parêzgeha Dihûkê, Niha wekî Kak Bilbilî jî kerem kirî çiliş sedê dahatê herêmê pêk tînit û eger em berê xwe bidinê şilayê geştûguzarî ve zêdetir ji 800 cihêt geştûguzarî me hene. Eger em berê xwe bidinê şilayê naftê û bîrêt naftê ve zêdetir ji 14 bîrêt naftê me hene. Rojane li dîf amarên giştî 250,000 heta 300,000 bermîlê di naftê ji vê parêzgeha Dihokê derdikevin. Erê ev dahatê henê kî ve diçitin? Eger em ji layekê dî ve berê xwe bidinê, berê xwe bidin xalê yê sinorî, gumrika Îbrahîm Xelîl, gumrika Sêmalka, gumrika Serzêrî. Ez dibînim parêzgeha Dihokê bi dîtina min stratejîtirîn parêzgeh e li seranserî Şerqil Ewsadî. Çunkî eger em berê xwe bidin Tirkiya nûke xwe bi dewleteke Ewropî bidite niyasîn, parêzgeha Dihokê dê bide derwazeke di navbera Ewropa û Şerqil Ewsatî de. Yanî dahatekê xeyalî li van li van xalê sinorî de heye. Ev dahatê henê bo çi xelkê Dihokê heta nûke jê mifa û behremend nebûye? Kak Salah yanî ev em neşên bijîn ku dahatê Dihokê çend e. Yanî dahatê Dihokê diyar namînît yan çi de di xizmeta xelkî de. Yanî yan pête pederdan yanî eger çi ku ev dahatê mezinê li parêzgeha Duhokê heye naçite berjewendî û bijîn mifayê xelkî de yanî diyar namînêt yan jî dirust nayête îdarekirin yan eger çi yanî? Kak Emced, xwezî muşkîla me û arîşa me et nebîna bê pareyiyê de ba. Xwezî nebî arîşa me û giriftêt me ku ew baye ku dahat nebaye. Lê dahat yê hey xelkekê dilsoz me nîne. Meşlayê rêvebirinê ve xelkekê dilsoz nîne yan desthilata me yan hikûmet çi li ser astê parêzgeha Duhokê ez çêm bêjim. Û eve jî li wê çendê tê eger em berê xwe bidînê ku boçî heta nûke dahat diyar nîne yan jî dahatekê xeyalî evê parêzgehê hebûye lê heta nûke xelkek nizanîtin. Êkiş muşkîlê serekî ew e ku ev dahate bo berjewendiya kesayetiya de ye ya şexsa de ye, ez diçitim berîka hindek kesa de û xelkê parêzgehê hemî jê bêmifa ye. Min baştirîn nimûneya hey Biraderek me yê hey şofêr e yê barhelgir a. Piştî sala 2016 ku dergehê rêya sinorî ya Sêmalka vebîye di navbera qeza Zaxo de û parêzgeha Duhokê û Kurdistana Rojava. Ez dişêm bêjim rojane zêdetir ji sedeha nêzîkî hizar Trombêlên barhelger çîmento ji qeza Zaxo dibire Rojavaya Kurdistanê û zêdetir ji hezareha saêqa yan şofêra li ser şûl dikir û hezar xêzan jê behremend dibîn ku çîmentoyê ji qeza Zaxo bibin bo Rojava Kurdistanê. Ew biradere dibêjitin rojekê berpirsek hat, berpirsekê vê dihokê hat, Ji layê yanî ji layê hizbî ve yê hatî ku parêzgeha Duhokê û rêvebirina îdarî her ageh li vê çendê nebûye. Yanî ez şêm bijim wekû noke ne ku hikûmeta parêzgeha Duhokê bi rêve dibe, ez şêm bijim hizb e. Seyda ew dibêjîtin berpirs hat û got bi hîç rengekê êdî bûwe nabitin ku hîn van trombêla derbas bikin yan çîmentoyê derbas bikin. Bêjitin piştî hingî bo me diyar bû ewî berpirsî şerîkek yan kupaniyeka dirist kirî û hemî ew trombêle yê li layê wî ve êne derbaskirinê û ew dihate hemî têtin berîka wî berpirsî de. Bi sedeha xêzan hêlatin bê bê yanî bêmifa li wî dahatî û ew dibêjîtin nêzîkî 20 şerîkê çîmentoyê yan kargehê çîmentoyê li Zaxo hatine dayêxistinê. û bi sedeha û bi hezareha ev kirêkarê li wan kargeha şûl dikir mane bê kar. Ev e êk berpirs, êk nimûne û bi hezareha û bi sedeha û bi hezareha nimûnê dî me hene li vê Duhokê Seyda berpirsê di me yê Duhokê dahatê Duhokê hemî çitin berîka wana da û xelkê parêzgeha Duhokê yê jê bê behremend e û bê mifa ye. Belê, belê zor spas. Kak Bilbil bijîn yanî hebûna mola û avahiyên bilind û bijîn otêl û motêl yanî gelek car em bînîn cihê geştyarî hene yan cihê vî rengî hene avakirin. Em nizanîn jî kanê ev e bijîn ê dikêne û an bijîn bît xwedanê tu gelek car diyar jî nebin. Ev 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 e nîşana hindê ye ku xelkê Dihokê di xweşguzeraniyê de yê di refahiyetê de yan jî yanî ev e bi tenê Hindek bijîn sîman e, henî hindek tenê hindek sîman e wekû dîtir jî xelkek nîne karek nîne ku biket yan jî dahateke heyvane nîne ku pişet jiyana xwe derbas ket. Bo çi heker ez otêl û motêl û avahiyêt bilind û tower û eva bibînim yêt lawê çêkirî bes serê wî çi tê de nebîn. Mejiyê wî çi tê de nebîn. Hindî ez bibînim bilind e bigehin e ber perrêt esmanî jî wextê mejiyekê em bijîn qafekê xalî bîtin hema wekî tirarekê bît ser serê wî nav milêt wî de wê gavê bû çi ez nabînim hîç mifayek tê de ev e ji layekê ve. Ji layekê dijî ve dil sodna xelkî ye. Çi meqûl e kesekî li vê parêzgeha Dihokê ne kesekî gelek a gundê filanî hebît û Tawera bêvanî hebît û molê nizanim her reyê ca navê te vêtiyê li ser û êkê dî xwîna xwe ev roje çêkirî zikata jî nedetê, zikata xwe nedetê yanî bostek nebî. Çawa çêt bît yanî ev e ne tiştekî heman bijîn haha yê nêzîkî êk e. Jiyan geleka ferq bû. Çawa me wekî gotî kabra hindê yê gehiştiye wê pila sermayedariyê Nîveka vî xelkî pitir jî yanî 60 ji sedê jî vî xelkî pitir ev rûka kirêçî bît. Û pê çênebît kirêya xwe bidedin. Eve dilsotneyeka xelkê yê dibêjte xelkî ez şêm hû bi serê we bînim. Çend cih li vê parêzgeha Dihûkê hatîne avakirin bêy hebûna hîç destîriyekê bo min û te nîne, metbexkekê jî em çêkeyn bes bi wa heye serê girê Dihûkê xireka kene vîlla û mol û heta dîmayê em ê dibînîn. Eve girin li parêzgeha Dihûkê çi lê hatin? Cihekî hey belku hemî xelkê Kurdistanê nezanît çiyayê bêjin çiyayê Masîkê. Min û te çêkiriye? Boçî bo feqîrekê li bin de xaniyê wî naçêbîtin ew banê wî jî îlla vê totya bît û naylûnê şîn bît naçêbît kete xwe garî te jî axê jî serdanît. Boçî bo wî dirist e eve êk qotî sal e rojê heke çi çi alavên karî li ser şûl neken bîtin bîsta û sîhayê li ser şûl diken bes heta rêkê çêken. Boçî bi wî dirist e wî zirre çiyay xerê rast ket û rêka xwe a taybet bibet û taybeta bete xêr cihê dî, boçî bo feqîrekê li bin pêt wî çênabîtin banê xorfkekê jî bi xwe çêket. Serê eyalê xwe bidan te bin şermê li mêvanê xwe neket. Eve çi ye? Eve îhanekirina xelkî ye, tiranepêkirina xelkî ye, meşairêt xelkî yê şikandîn, yêt heta ser hestî birîn hestî jî yê şikandî. Têr nebûn ev mirove hizir naken bibûre hizir naken dê rojekê mirin. Ya şwa ve her dê hebîtin. Hevalê me behsê hindê kir ku dahatê gelek ew va ciha bes mirovê yê dixwin gelek in. Yanî ew mirovê diz in gelek in ne êk û du e heke êk bidizî dibabû dê hela heke du bidizî dibabû serçawa heke deh bidizî dibabû her serçawa bes heker li hemiya hemî bidizin çawa serçawa. Çawa dê xelk têr bît? Çawa dê şeyî tiştekê nîşa xelkî dey? Welatê di vê gavê em ê bêjin welatê di xelîcî. Ev ê ku dewletê di xelîcî ne û xelkeke dizanî çawa ne. Dê bêjte te birayê min manê ev e emîlê Emrîka ew niza çi ye. Kakê min tu jî emîlê Emrîka be. Em memnûnê te yîne bes jiyanê bo xelkî peyda ke. Li gay kuriyê nîşa xelkî bide. Ev welatê di ku vê gavê xelk hesîdiyê pê dibetin Li gay kuriya nîşa xelkî day. Kakê min hîn kuriyê nîşa biden, hema bi kuriyê. Eve xwe şînpêya jî nîşa xelkî naden. Şînpê jî yê tolê kirine da xelk nezanît kê raçin. Dê bû te nimûneyeka dînim. Li tawkê. Bîrê di naftayê tawkê. Xelkî gotî dîkêla wê nizanim îzaca me kir niza çi lê kir vêga vê dîkêl jî nema. Derket dîkêlê jî faydeyê tê de. Dîkêl jî nehêla ser serê xwe. Êca eva şînpê jî nehêlan, hema dîkêl jî nehêlan, hema hemî bir, têr nebûn. Kengî dê têr bin, heta roja wa têtin û dizanin ka dê ev milete çi bi serê we înd, wekî ku gelek şe'bê dî, gelek civakê dî bi serê serkirdên xwe yê di berê înayî. Kak Bilbil bijîn yanî ew texa navincî ew ku em bijînê mam nawend yanî ew texe li Kurdistanê nema yanî texek heye ku bijîn ji bir sal mirin û texek heye jî pêt mirin yanî çawa yanî eger ev texe em şên bijîn ku civakê Duhokê yanî ev texa heye ya navincî ku tê de beref nemanê ve diçêt. Hebû ev texe hebû yanî di wextî de her li sala not û êkê em hemî wekî êk bûyn kesê ji me du tirumbêl nebûn kesê ji me du destê cilka nebûn Kesê ji me dixanî nebûn, kesê ji me bîtin du rez û bax û ew nebûn, kesê cihên geşt û guzariyên siyahî yên bi xwe çêkirî nebûn, kesê pişîkêt Ewropî nebûn îna evêrê, yanî wê ca herre hemî newêt ajalê ku îna evêrê evrûka micenis in û yêt wekî me jî mafê cinsîbûnê nîne, bes evrûke ew tişte nema. Hemiya ev texa mezin hemî tişt heye. Ev texa mamnawend ya berevkêmiyê çît û gelek jî ya berevkêmî çît. Vî destûdarî çar salê dijî biçin. Rast e Duhok hejartirîn parêzgeh e, bes dê nizba ji bilî hejariyê ya birsê dê dest pê ket li vê mihafezê. Ya birsê dê dest pê ket. Xelkekê biyanî evrûkeyê li Kurdistan yê li vê Duhokê xelkê biyanî ye. Cinsiya Tirkiya hey li vêrê silfa eqarî û xeyrî wî û xeyrî wî yê tu wergirtîn. Xelkê biyanî ye. Tirk e. Mûça wergirî. Tirk e ha mûça wergirî vê parêzgeha Duhokê. Xelkê parêzgeha Duhokê resen. Xwîna li ser vî bajêrê rêtî, xwedanê hîç tiştekê nîne, sibahî dê qebrê wî jî ser wî pare hesêb ken. Îden ew wextekê hebû ew em bêjîn kêrfe hebû, bes vê gavê li parêzgeha Duhokê beref nebûnê we kê ez bêjim sê çar salê dî dê rêja birsê dest pê ket. Hema ya dê bêjte ev mirovêd birsî. Nabêjin ev mirovêd ha ha mam navendkê roja xwe diqedîn. Dê bêjinê ev mirovêd birsî. Bele. Bele zor spas. Kak Salah bêjin wekû kak Bilbilî îşaret pê dayê. Xelkekî biyanî yan kirêkarên biyanî têne vêrê kar dikin. Demekî de ku xelkê parêzgeha Duhokê an danîş akinciyê di parêzgeha Duhokê bêkar in. Yanî li dîf êk ji amarê ku li ser rasta Iraqê hatîne kirin, Duhok xwedan duwem mezintirîn rêja bêkarî ye li ser rastê Iraqê, rêja 17 salê. Ev e berî du sala yan sê sala hatiye encamdan. Niha de yanî rêja bêkariyê çend e yan hîn pêşbîniya çendê dikin yan xelkek delîvê dikarî bi dest xelkekî bikevin yan ne yanî bi taybetî bijîn derçûyê di zanko peymangeha ku bijîn jiyê xwe bi xwendinê ve derbas kirî û neçûyne çi kar dest bi çi kara nekiriye di nûke de çavê wayî li hindê ku delîveka karî li kertê taybet yan jî li kertê giştî bi dest kevê. Xelkek yanî nûke çi bike bi taybetî gencê Duhokê bijîn rêja bêkariyê gelek e yan kêm e? Wekû te kerem kirî li dîf amarê seranserî Iraqê hatîne kirinê ku rêja bêkariyê li Duhokê rojane berev zêdebûnê diçitin û ev parêzgeha henê ku xwedana vî dahatê hende zêde lê rêja bêkariyê rojane berev bilindbûnê ve diçitin eve jî Gelek cara desthilat mifay lê were digirîtin. Yanî xelkekê biyanî me yê guh lê bû yê înatiye di parêzgeha Duhokê de û yê kiriye yanî hawlatiyek û ew mafê hawlatîbûnê yê daye wî ew mafê hawlatîbûnê daye wî ew mafe nedaye me û heyvane jî mûçeyê bi wana dabîn kirî. Yanî nûke em dizanin û me zanyariyê teyn ku xelkek ji Bakurê Kurdistanê û ji Rojavaya Kurdistanê bi heyvane yanî ti ê te vêrê moçê xwe ti wergirîtin û diçitin û bêyî ku hîç karek jî kirbîtin. Eve jî bo wê çendê vedigerît ku rêja bêkariyê rojane di zêdebûnê de ne xelkekê mustefîd peyda bû di vê parêzgehê de. Eve jî her di berjewendiya desthilatê bo berjewendiya desthilatê dizivirîtin. Yanî xelkek mustefîd kirin. Nûke ez xelkekê niyasim êk rojê jî tifeng hilnegirtiye û pêşmergatî nekiriye. Ev milyonek û duseda û milyonek û pêncseda yê hatîne yanî xanenişînkirinê ku evê henê pêşmerge bûye. Em xelkekê niyasîn yanî pilêt wan a nûke raîd û eqîd û lîwa û mîlazim in. Demê borî de evan kesa çi nekiriye? Ev e yanî bo wê çendê dizivirîtin ku roja bêkariyê rojane berdewam di zêdebûnê de bîtin, xelkekê biyanî yan evêd mustefîd tenê hindek kesê destnîşankirî hebin, ev e jî wekû dibêjin hindek kes hatine dewlemendkirinê ji vî dahatê ji dahatê parêzgeha Duhokê û bara pitir a xelkê parêzgeha Duhokê mane di bêkariyê de, nûke em berê xwe bidine gencêt me yê Duhokê, yanî eger em Nûke berê xwe daneke lê bikin gencê Duhokê bara pitir yê hey hezarit berîkê danîne. Yê hey heyvê rojekê çite karî wê heyvê yanî 10,000 e. Ew 10,000 e dê karûbarêt malê pê birêve bit, dê karûbarêt xwe bi taybet birêve bitin, qutabiyê zankoyê ye dê çite zankoyê yanî bihêj dahatek û heta yanî gelek pêtiviyên diyê wî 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 gencî yan wê malê yanî pêtiviye desthilat bi zîtirîn dem bêt çarekê li vê parêzgehê bikitin û Kurdistanê bi giştî xelkekî xerq bîtin yanî di nebîna bêkariyê de di nebîna bêmûçeyiyê de di nebîna yanî bêpareyiyê de Eve dê bi xirabî bo desthilatê zivirîtin. Eger desthilat çarekê li vî barûdoxî neketin û heta niha bêjîtin hema xelkê min e yan hindek cara ev axaftina tê de gotinê ku ji layê sekenî ve yanî dê bêjîtin parêzgeha min e yan dengê wê hemî yê min e yanî vê siyasetê dê bi kar înim wekû li gelek dewleta jî bi rastî ev siyasete dihête bi kar înanê dibînim dengê min e û parêzgeha min e ez dê çim li cihek dî xizmetguzariyên zêdetir kem. Ez dê xelkê parêzgeha dî yan hindekên dî pitir mustefîd kem ji dahatê herêmê. Lê ez dibînim bi tenê hindek şexs û hindek kes di vê Kurdistanê de û di vê parêzgehê de ji vî dahatî mustefîd in û gencêt me, xelkê me bara pitirê rojane berdewam di bêkariyê de ye û eve jî dê bi xirabî bo desthilatê zivirît eger neyêtin çarekê li vî barûdoxî biketin. Boçî ev cudahiye heye yanî eger çi ew kesê mustefîd yanî întîma hizbî yanî heye yan bijîn karekî diketin yan yanî eger çi ye boçî kesek mustefîd bît kesekê dîtir yê betal bît yan bijîn karek nebît biket yan dahatekê heyvane nebît. Yanî eger çi ev ev kesê mustefîd bû çi kesekê dî hezarek wekî te gotî nebîtin. Nuqte ku têbîniyek ya li vêrê heyl ser gotina te kerem kirî desthilatê bo xwe yanî ev dahatê parêzgeha Dihokê yan ev cihê kargeh em berê xwe bidinê nûke 3500 kargeha zêdetir li Dihokê hebûyne. 3500 kargeh û şerîkêt wehmî ne. Yê hindek şexsan in û hin layenê desthilatdar. Yanî eger em nûke berê xwe bidin her şerîkeka hebîtin, her panzîxaneka hebîtin, heta xalêt sinorî desthilata kurdî yan em bêjin layenê desthilat li vê parêzgehê ku xelkê xwe, mirovêt xwe, xizmêt xwe yê dayna yê danane ser wan ciha û ew yê lê mustefîd bîne û xelkekê dî hemî yê jê bibehir bûye. Bele. Kak Bilbil bijîn demeke ku teweka desteserkirina çalakvan û mamosta hata dimayekê ya dest pê kirî li parêzgeha Dihokê. Yanî eger çi ye ku ku bijîn parta desthilatdar bi vî rengî xwepîşandana yan ji xirvebûna bitirsê. Yanî ew çi eger ew e kirî ku li vêrê bijîn rê bi xwepîşandana yan bi xirvebûna yan çalakiyê di medenî nehête dan. Ew çi tişt e yanî bûye egerê vê çendê? Berî ez me ser wê min tenê îzafe heka kurta hey. Heker hemî hêzên siyasî yan em bêjîn kurdî bivêtin ku rewşa Kurdistanê beref aqarekê baştir ve biçîtin gorepana lêkva vartina vê çendê parêzgeha Dihokê ye. Kengî parêzgeha Dihokê hêzeka dî hate têda va hizbên dî ji bilî partî xwe lê kire xwedan wê gavê dê Jiyan li Kurdistanê am baş bît. Ev rûke boçî em ê bêjîn partî bi vê bi serê vî xelkî tînîtin. Çimku xwe bi tenê dibînît. Kesê dî nabînît. Minafis nîne. Mala wê ye mala wê ye. Bi kederê bi kederê, bi qute bi qute, nede nede, bi de hindeka bi de hindeka. Her gava hêzên dî yên siyasî xwe li vêrê kire xwedan, Piştrast be dê rewş bedil bîtin û dê jiyan berev xweşiyê veçîtin. Rast e dê em bêjîn tedhiye gelek hebin çimku eve qebîl nakin kesekê dî hebît ji bilî wa bes heta tedhiye jî nebin jiyan baştir nabîtin. Cenabê te behsê hindê kir ku girtina çalakvana û an em bêjîn heta azadiya raderbirînê. Parêzgeha Dihokê ev rûke çawa bi rê veçît ez dê li wê dest pê kim. Hukmê parêzgeha Dihokê ev rûke tinê Tehdîdê bi rê ve çît. Ti bilê bi rê ve çît û ezmanekê bi rê ve çît ku ezmanekê gelekê zivir. Ti bile û ev ezmanê zivir e. Kar vê gavê parêzgeha Dûkê wisa. Nabît, dê hûl weke me he. Hişyar bin. Eve hemî ew axifne ne û ew ti bile ne ewêt ku xelk pê tête paş vebirin. Ez dê li vêrê çi bêjime vî? Temam. Li bo Dihokê bi ser ve neçûye. Heke bi ser ve çûba, çê nedibû. Wextê hebît ser ve neçûe û yê dikevîte cêbecê kirinê de çend çalakvan evrûke li parêzgeha Dihokê zîndaniyê vene. Bîtin nêzîkî 40 çalakvan û rojnamevana evrûke di zîndanê vene sera çi? Bîrê di neftê dizîne, xiyanet kirîne, kiç û jinê êzdî teslîmî DAIŞ kirîne, gomirkê Derwazê sinorî li wana wa destê xwe ser de girtiye. Dahatê nav xwe yê parêzgehê ya wana biriye. Çi kiriye? Sera çi? Ev sed tişt! Ev sed tişt! Min mûçê xwe divêt. Karesat e. Qebhet nîne. Min mûçê xwe divêt hey hewara Xwedê. Ez ê dewamê dikim. Ez ê kar dikim bo hewa. Yanî hîn mûçê jî nadene min. Min hejî mûçê nabînin ew êk. Min hejî hindê nabînin ez komêntekê bi tenê li Facebookî lê dem. Çi dinya xirab nebûye. Ev qebîl naken kes komêntê bidet, rojek dê hêtin ev ti bila me gotiye hosa û ew ezmanê hosa li ser xelkî dirêj bûy. Rojek dê hêt dê çi lê hêt ew ezman û ew ti bila namînin. Dê hêne şikandin an dê hêne birîn. Kî dê welê ket? Nêzîktirîn kesê wana dê welê ket. Boçî dê çinku zulm zêde bû pavdankekê bîne heway kê Heke li heddê xwe derkev dê peqît. Eve jî eynen wasa, çend tu tu bila xwe pitir nav çavêt xelkî bidey, tu xelkî pitir li xwe tore dikey. Çend tu ezmanekê zivir gel xelkî toxivî, tu xelkî pitir li xwe tore dikey. Rojekê tore bû, deha tore bû, manê tê rojekê peqît. Ew jî meşairêt heyn, ehasîsêt heyn, tiştêt nav leşê wî de, xwîna têt û çî, dê rojekê her tiştek çêbî dibêjte te ez qebîl nakem, wê gavê dê çi lê hêt? Ew azmane û ew tible, di hêne şikandin û hêne birîn. Paşî wê gavê peşîmanî fayde naket. Dê her welat wêran bît. Dê her her karesat li vêrê çêbît. Îzen parêzgeha Dihokê vî şêweya birêve çît. Tu baxivî Dihok em he. Tu neaxivî vêt xwe bêdeng key. Vêt te qebîl kir. Te vêt te nevêt wisa hukum wisa birêve çît. Boçî tirsin. Çinku her gava te zulm di mala xwe de kir, tu tirsî êk hebî di ber sîngê te re bû, çinku dê tiştê te keşif kin. Dê bêjte te te êk xeletî, du xeletî, deh xeletî, xireka dê kete ser berxî. Ev e tirsin êk rabibît yan komeka çalakvana rabibît dê laperên reş keşif ket. Dê hindek lapere hêne aşkerakirin bît wê gavê pirça serê mirovî qij bibît, xelk guhê di xwe bigirît. Di hindek tawan hêne diyarkirin mêjû dê şerm xwe ket. Em dê şerm xwe keyn ku em li parêzgehekê bûyn, em li nav cihekê bûyn ev e bi serê me hat. Em xwe, însaniyet, mirov dê em dê şerm xwe keyn. Lewma ev e tirs in bes ez mizgîniyê dem dê ew roja her hêt. Ca hindî hîn we neken. Bavo hewa heta vêrê kir bila li wêrê ve biçek nerm bîten ha biçek berden da biçek siz bibît nefesekê xelk pêşît da jiyan berev asayê bi rê ve biçîtin. Xelk li parêzgeha Duhokê sera komêntekê tête girtin. Ez, tu min dibînî xelkê min dibînî, sera layfekê Facebookê hatiye girtin. Layfekê Facebookî çi bû? Hinde xelkî li parêzgeha Duhokê berî çend heyva bû. Fêqî û zerzewatê xwe, şitî û kelûpelê xwe havêtine nav cadê. Bo gotî bi çi naçît yê rêkê li me digirin ku em bi xwe ser cadê nefiroşîn. Tenê min layfekê çêkirî. Ez hatime girtin it layfê êk ser da. Dehên dijî hebûn layfit kir, nehatine girtin. Tenê ez hatime girtin. Bo, çunku ewa her êk mu'temidê layekê bo yekî firê ketin, min layfek vedikir eve xelkê xirê sehd kirî. Sera layfî tu bêye girtin, ma eve çi azadiya ra derbirîne? Sera komêntê tu bêye muhasibe kirin, sera hindê yek hevalê min e, Hevalê min e yê dibiştê were hevalîniya filan kesî neke tu bo çî dikey? Çi kiriye? Çi kare wî DAIŞ înane ser Kurdistanê? Heker hindê me tirsiye li ser welatî bo çî heye? Me tiştekî eyna vê dadgeh e. Dê wê bi kar înî digel min. Bo çî şinî tu dê heyî bêjî heval û dost û biraderên min gel vî negere? Ci ev deselate hinda tirsiyaye bê hisêpiya tirsiye. Wextê gelek tirsiya jî çi çêdibîtin? Pixek tinê çêdibît ku bêjê pix hema terifît. Em ê xelkê li hîviya wê pixê, ev hizbe bi hîviya wê pixê ve may. Kengî pixek lê hate kirin, dê wê gavê bînî ka dê çi lê hêtin. Belê. Zor memnûn. Kak Salah bijîn ew xwepîşandanê di parêzgeha Duhokê bijîn gelek deverê di parêzgeha Duhokê xwepîşandan bi rê ve çûn. Li Şêladizê, li Zax wek me dîtî berî maweyekê kêm e. Li Duhokê xwepîşandana mamosta û fermanbera hebû. Yanî ev ev xelkê xwepîşandanê diket yan xirvebûnê diket yanî ji çi nerazî ne? Daxwazê tewana çi bûn? Yanî wek ku me gotî berî maweyekê kêm e li Zaxo jî pirê ve çûn ku cenabê te li wêrê akincî ye. Daxwazê di vî xelkî çi ne? Yanî ji çi nerazî ne? Û heta nûke bo çi ku desthilata vê deverê nehatiye ser xwe? Wekî ji berî nûhe ji berî nûke jî me gotî ku Arîşa me û muşkîla me hemî di rêvebirina îdarî de ye, di rêvebirina evî miletî de ye. Ez çên bêjim yanî bi rastî jî lazim e hindek kes bên bizanin dewletdariyê bikin ku sîstemê dewletê dewletê wekû dewletdarî birêve bibin ne ku wekû eşîretgerî. Dahatê herêmê yan dahatê parêzgeha Duhokê nûke bi taybetî li qeza Zaxo yan li parêzgeha Duhokê û qezayên dî jî hindek kesê tên li vê parêzgehê ew bi tenê li wî dahatî mustefîd in. Ji bilî layenê yê desthilatê û sultê ku layenê êkê ye ku mustefîd dahatê herêmê de û dahatê vê parêzgehê de. Lê xelkekê dibînîtin ku rojane gumrika Îbrahîm Xelîl bi milyona dolar, gumrika Serzêrî ya Xala Sêmalka, bîrên neftê, ev dahatê henî hemî ji vê parêzgehê, ev cihên geşt û gozar ku bi salane yanî bi sedeha hezara xelkekê biyanî têtin di vê parêzgehê de. Baş e çi li vî dahatî têtin? Boçî heta nûke ev xelkê henê hemî jê bê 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 mifa ye. Yanî xelkek kêmîneya xelkê yan kêmîneya berpirsa di vî vê parêzgehê de jê mifa ne û xelkekê dî jî lê bê lê bêbehr e. Ev e jî ku çavê di xelkekê vebîn. Çalakvan hatin di meydanê de û xelkekê rojaneyê çavê wan a vedikin ku ev e heqê we ye, mafê we ye, me jî mafiyê tê de hey, ne bi tenê layenekê, ne bi tenê hindek berpirsa, ne bi tenê hindek kurên berpirsa ku maf tê de hebîtin û ez dibînim rojane jî xelkekê dihêtin pêş û bi taybetî ya Valzaxo jî çêbûye û xwepêşandane ku yanî li ber hindê bûye şofêrên barhelgirên Tirkiya yanî boçî dê li Enqere û Stenbolê û li van parêzgehê yê Tirkiya li 82 parêzgehê Tirkiya dê trombêla xwe înîtin û barê xwe helgirîtin û dê êtin Iraqê hemiyê de û her sê parêzgehê herêmê gerîtin bes bo şofêrê me û barhelgirê me nîne pişt gumrikê bikevîtin û barê xwe bibîtin. Yanî bi rastî jî lazim e desthilat rêzê li hewlatiyê xwe bigirîtin. Ku bizanîtin eve hewlatiyê wê ye yanî hem navxweyî û ji derekî jî yanî kerametê bo hewlatiyê xwe pêletin. Şofêrê Tirkiya dê hêtin barê xwe li hemiyê yanî li parêzgeha Dihokê hemiyê gerînîtin li Hewlêrê û Silêmaniyê û xelkê me yê yê di parêzgeha Dihokê hemî ji vê gumrikê dibê in. Bo nimûne şofêrên barhelgir yanî beramberî gumrikê sê sahêt mezin dirust dike. Ku her şofêrekê hat yan her tiştekê li derveyî Kurdistanê hat, bila xelkê parêzgeha Duhokê mifaylê bibînin. Ew li wî cihî îstîrat bikin û li seranserî parêzgehê bigêrînin. Yanî ev dê bîte xaleka here baş ku xelk jê mustefîd bibin, xelk jê behremend bibin. Lê wekî ji berî nûke jî me me gotî ku sebebê reîsî ew e hindek berpirs in û hindek mesûl in di vê Duhokê de. Û layenê sulteyê êkemîn e, dahatê dihokê bi wan a çitin û ev xelkê henê jê bêmifa. Û gelek arîşeyên dî jî me hene Seyda ez dibêjim. Yanî xelkek bi rastî jî neşmêje ye ku em ji berev gunda û hatîne di bajêra de. Boçî xelkê me heta nûke ew aste yanî çavê xelkê lazim e bên vekirinê. Ku wekî parlamantar çi parlamanî ne li ser astê eşîretgeriyê bitin. Wekî hikûmet wezaretekê teşkîl dikitin li ser astê eşîretgeriyê, ser astê yê yê hindek şexsat hête damezrandinê ku heta nûke kes nûnerê Duhokê nebûye ku bêtin xwe li vê Duhokê bikete xwedan. Bi seranserî qezayê wê ve ez ê dibînim endam parlaman yê li cihê berpirsê polîsa taxivîtin. Berpirsê polîsa yê li cihê endam parlamanekê taxivîtin. Yanî wekû xwarinekê ya lê hatî ku hemî corê xwarinê di nav de hebin. Îdare rêvebirineka ya seqet, rêvebirineka ku rastî jî xelkê yanî eger em berê xwe bi temaşeyî van dewleta bikin em pişekê yanî mifayê lê wergirin. Rêvebirin ne wisa ye. Pişekê kerametê rêzê bidin hewlatiyê xwe. Bele. Zor spas. Kak Bilbil wek me işaret bi hindê dayî ku mayê borî de nêzîkî 200 kes hatibûne desteserkirin ji mamosta û çalakvan û şofirên barhelgir û xelkekê sivîl û heta dumayekê. Yanî ew kese bo çi yanî demekî de ku rê nahête dan xwepîşandan û xirvebûn bihêne kirin bo çi desteserkirina va çalakvan û mamosta yanî Demekî de ku tu mafê xelkekî nedeyî an rê bi xelkekî nedeyî ku neraziyet xwe bi derbirin yan çalakiyeke medenî bikin, tu bo çi dê desteser ke? Yanî hindek kesê te yên bê dadgehê hatine desteserkirin û bê biryara dadgehê, bê biryara dadwerî û heta nûke jî di zîndan kirîne. Eger çi ye? Taban heker dema ev xirfe bûne çê bûyîn heker em bêjîn layenên peywendîdarên parêzgeha Dihukê rêk dabayê ku ev xirfe bûne çê bibin gelek baştir bû. Wisa deng lê netat bû. Gelî hevala gelî kesa hewe xirfe bûne hey daxwaziyê hewe mûçeye ka çi tişte rêke hîn bên û biçin temam e. We gorepanekay navê gorepana em bêjîn parka Sabê merûf e parka Newrûz navê parka Sabê xelk zanît hîn dê li wêrê kom bin belê e. Ez dê bo hewe ve desalata Duhokê em bijîn yan hikûmeta xwe cihî ye. Ez dê bo hewe polîsa hêzêt emnî hemyayînin bo yekê ku kes zordariyê te'dayê li we neket li wêrê bin saeteke du saet in bila tiştê xwe rakeneve bes her êkê li wî çarçovê wî cihî derkeft dê hête rapêçan beramber dadgehê ku me dadgehek heye dadgeha parêzgeha Duhokê wê gavê Xelk jî da zanît ka dê çawa çî çiket û da em bêjî nevê jî demokratiyet yanî tu zanî ne hema nav dîf me ve bîtin û û wekî dî te'dayîker bîtin. Her gava eve çêbat bît xelkekî gelek adî wergirt ba, xelkek adî çû ba ser cadê û hema tiştekê normal çêba û xelas û çû. Eva nevêt ew jî çêbît. Heke reva viya ba ew çê ba ew xelke hemî nedigirt. Nîveke ji wî xelkê hatiye girtin wekî cenabê te gerem kirî bêy rêpêdana dadgehê bû yan ya dadwerî bû. Di malê ve girtî bin cihayê girtî. Bi rêkekê ve girtî. Hema neçûye wêrê. Micerret wî jî wekî min û te yê guh lê bûy ku dê xirvebûnek çêbî dê yê hatiye girtin. Çimku zanin ev kese kesekê çalak e Tömekê dibû çêke tola te xelkê han day. Yanî çi heke min xelk jî han da. Te mûçe nede. Tu mûçeyî nadey. Tu çi pêdiviyê xelkî nadey. Tu çi xizmetguzariya bo xelkî nakey. Pa te divê xelk çi biket? Yanî xelk çi biket? Heta ser hestî xelk kî ve biçîtin? Heke wê nefesê bi tenê bo xelkî pêre, xelk xirvebûnê biket. Axir karesat nîne be ha. Tu hemî tiştê dî neday. Tu zanî xelk eva xelk tedrîcî tedrîcî hêdî hêdî wel xelkî kir ku xelk razî bî. Dê bîra te li sala 2014 înim destpêka hatina DAIŞ û qeyranê. Du heyvêt ewilî mûçe nehat xelk bênteng bû. Kire heyva sêyê bênteng bû bes gotê dê hela belku hema nîv mûçe bêt. Hêve hove welê kirin ku kirine nîv mûçe û du sala û sê sala ser wî dest û darî da me. Dirist an ne? Eve mûça bi tenê. Sekê çilê hat. Damezrandin nehêla. Her êkê bi xwe karek kirî û du dînar li xwe kom kirî li erdekê çilê kir, destê xwe kire di nav destê wî de û bêyî wî bi vêt wî nevêt welê kir ku ew pare jê wergirt. Xelk çilê kir li îflasê de. Wel xelkî kir vê gavê miflis. Zengînê di mezin çend kesê di mezinê di parêzgeha Dihûkê ku zengîn bûn îca bi rêkê diziyê û rêkê ne şer'î û heta dîmayê pare li xwe kom kirîn, sehkê evrûke çilê hatin navê wan nemaye. Heskê dê nava jî bijîn yanî çend kes bûn xwedanê di molet mezin bûn, xwedanê di projê di herî mezin bûn. Destê xwe kire di nav destê wa de dê çilê hatin li sifrê safî kirin evrûke naçê bî di baxivin jî. Hewe hemî tişt li xelkî wergirtin, dinya xirab nabît heke tu pêlî xelk bête ser cadê. Rojekê hîn dê bû min bazarî derman reşîn ken. Yanî çend tiştekî kirê te hêzê pêşmergeyî pêşmerge. Tu zanî çend navekê mezin e? Çend navekê pîroz e? Tu nibêjî yekê tu pêşmergeyî tu xwe gorîkerî, tu xwe gorî vî welatî dikeyî mergê te yê li ber sîngê te, berayîka te yê li ser destê te. Tu biçî kolanê di bajêr û gunda bê paqij keyî. Êkê êk dihêt felsefeyekî li ser serê me ket bira ma ew jî her xizmet e. Hindekî diyê tey wê xizmetê bikin. Pa me wezareta bajêrvaniyê bû çi heye? Pa me wezareta geşt û guzarê bû çi heke ne çi cihêt geştiyarî jî îlac ket û rêk û pêk ket. Şolê pêşmergeyê ew e. Ew kesêt mezinêt êkiyêt xwe Kurdistanê dîtî bû çî pa ew jî digel wî pêşmergeyê netatin tanekêt xelkê xalî kir. Ma ne ez kesê êkê ez serokê hemî hêzêt eskeriyê Kurdistanê me. Boçî tu jî netatî tanekêt xelkê xalî key? Boçî tu jî netatî gilêşa xalî key? Rakey? Boçî tu jî netatî qelpkêt gilêşî rakey li wêrê? Boçî tu dê kurêt feqîra bi tenê bey? Îzan çi heye tiştekî heye yanî em vê vê bêjim. Ev kesêt ku dehin, bîstin, sedin evêt ku vî hikûmetê, vî welatî bi rê ve dibe yê li cihekê, em bêjîn kurdî yê li dolekê ew, xelkekê dî yê li doleka dî. Eva haya wa li xelkî nemaye ka xelk çawa dijît. Haya wa li xelk nizanin ev xelke çawa dijît ya şwî ve dinya geleka xweş e, hemî mirtah in, mûçeyê heyn, seferê heyn, derkeftinê heyn. Yanî ebed ebed haya wa li xelkî nemaye. Têne ser şaşê bi online û nizanim çi kombûna dikin em hay lê bes piştrast bin we nîne. Piştrast bin yanî hîç haya wa lê ne. Û bi wa giring jî ne çimku ew bi xwe dibêjin ne me hay li we ye û ne hinde hesabê jî bi we dikin. Hesabê bo xelkî nakin ew. Bele zor spas. Kak Salah bijîn axiftina te dûmayekê çi me gelek babet hebûn ji wana babetê bordûmana firokên cengî yên Tirkî ku babetekê giring e ziyan bi xelkekî giştî ketiye û bi taybetî texa cotyara û texa gundnişîna lê ji ber ku bi mawê bernameyê ber bi dûmayekê ve diçît yanî eger te bi kurtî axiftinek ser vê hebît û bi giştî jî eger te axiftinek ser rewşa Duhokê hebît kerem ke. Du xal min yê teyn sebaret eva te kerem kirî. Bo nimûne ya êkê em diçin berê xwe bidinê yanî li parêzgeha Dihokê 33 sedê erdê wê qedexe kiriye niha. Û eger em taybetî berê xwe bidin qeza Amêdiyê 74 sedê ew erdê wê yê qedexe kiriye xelkek neşêt biçitin ser rez û bîstanê xwe, ser baxê xwe yanî dahatê menteqa Şêladizê ez çên bêjim û qeza Amêdiyê hemiyê xelkekê hejar e. Yanî yê li ser simaqê ye, yê li ser gwîzan e, yê li ser rez û bîstanê wan e. Yanî were te ev çende jî li xelkê te ev çende jî li xelkê qedexe kir. Boçî navbera yanî em dişên bêjin. Yanî sarîh ez dê axivim. Di navbera rûybarekê û du menteqa li menteqekê ku teyarên Tirkiya nayên bordûmanê li wê rê bikin û li rexê Şêladizê û li Amêdiyê li wî Xelkî dikujin. Li wî rexî xelkekê tê dikuştinê, xelkekê li ser cihê wan tê derêxistinê. Boçî li rexê dî ev çende nebûye? Ez dibêjim ez bi hêvî me yanî ku me li Kurdistanê û li seranserî Kurdistanê me sê corê di mirovayê teyn ku yanî heta nûke desthilat ya li ser milê wan a may. Ez bi du du new'a yan bi du cora bi hêvî me û bi geşbînim ku eger çêbûn yanî xilas eve dê milet çêbîtin. Ya êkê xelkê me sê cor e. Ku ev desthilate li ser milê wan a may, ku ev gendeliye heta nûke berdewam bûye, xelkê parêzgeha Duhokê û her du parêzgehên dî û her sê parêzgehên dî heta nûke yanî di nav derdeseriyê de dijîn, di nav feqîriyê û hejariyê de dijîn. Ev malê xelkî hemî bi heder tête yanî ev malê xelkê hemî bo çend şexseka dişîtin. Mamosta bi kurtî ege zehmet. Ya êkê efwan seyda xelkek jê mustefîd e. Xelkek jê mustefîd e. Me yanî ez pêşbîniyê nakim ku ev xelkê mustefîd rabitin li dijî vê desthilatê bêjitinê xwe çêkin. Çunkî ew bi xwe yê gendeliyê diketin. Ya duwê xelkekê hey ku ji vê desthilatê tirsîtin. Ma heta kengê tirs? Yanî eger tu li beramberî kesekê rabûyî tu bêjî eva mafê min e, Erê te Tirkiye îna ser axa herêmê, te Behsî înan di axa herêmê de, te Daîş înan ser axa herêmê, te bi şerê birakujtiyê yanî şerê birakujiyê te bi vî xelkî da kirinê, tu yê dibêjî ev daxwaza mafê min e. Ez hêvîdar im ji wan ew ê tirsin heta nûke bên ku xwepêşandana li beramberî vana bikin, xwepêşandanê medenî yê bi diplomasî ku bi xwepêşandaneka wesa bîtin ku ne ser cihê di giştî de bigirin belê xwepêşandana bikin û daxwaza mafê xwe bikin. Û her wisa ya du ya dî jî ku xelkekê yanî heta nûke nezaniye. Gelek car axiftineke di nav bera yanî nav me de hay dibijitin mastê yanî yê ceribandî çêtir e ji mastê neceribandî. Ez dibêjim eve xelet e. Çar sala layenekê dî biceribîne. Çar salê dî layenekê dî belkî eve dê baştir bîtin û panehiya xwe dê em geşbînin ku xelkek dê rabîtin daxwaza mafê xwe kitin û ev desthilate jî Ku zulma wê û sitema wê dê hête sinûrdarkirinê panehiya Xwedê. Belê kak Salah Hacî zor spas bo te çalakvan li Dihokê. Kak Bilbil eger di mayka xwina te ka dê çi bît wek em dizanîn ku gelek cat hête gotin bijî Dihok bûye zîndaneka mezin. Di mahêkê axivina te dê çi bît û peyama te dê çi bît eger Belê peyameka kurt bît. Dihok ne zîndaneka mezin e, Dihok maxbereka mezin e. Xelkê wê xelkekê mirî ye. Hindek kes tinê ne tên û çi nav miriya da çi îhsasê bo kesê nakin û em jî çi îhsasê bo wan nakeyn. Ya min divêt ez tinê bêjim dîmayê hek her hindek bêjin ev rûke destê derekî û za çi ma li wê destê derekî tir heye deha baregayê mîta tirkî li parêzgeha Dihokê hebin. Ma li wê destê derekî tir heye ev rûke gund û bajarên me hemî bêne topbarankirin êk kelîme jî ber devê te de nehêtin. Ma li wê destê derekî tir heye ev rûke te eve îna serê xelkî û xelk du kelîma ji neaxivî duhî te referandûma kirî te yê gotiyê belê bû dewleta serbexwe tu ev rûke çî bêjiyê wila em şanaziyê bi îraqiya xwe dibeyn pa ez nizam zêdetir çi bêjne te. Kê xayîne kê xedir vî miletî kiriye kê milet biriye hîlakê kê milet reş û rût kiriye kê milet rezîl kiriye li va zêdetir evê ku ev rûke hikûmên welatî dikin. Bele zor spas kak Bilbil Şêx Abdullah rojnamevan. Û kak Salah Hacî çalakvan li Dihokê. Belê bînerê têja xweş divî wekû hewa dîtî mêvanê me jî têr û teselî ser rewşa xelkê Dihokê û astê raderbirînê li vê deverê bû hewayên hêja ron kir. Em hêvîdar în peyama her du berêza geş dibîte desthilatê û desthilat lê nêrînekê li rewşa xelkî bikin û ku dihatê bi rengekî ku dihatê Vê parêzgehê pişte di xizmetkirin û di xizmetkirina xelkî de û xelk jê sûdmend bît û rêja bêkariyê li vê deverê kêm bibît.